Rûsya ji zevî û erdê qerisiyê Sayberyayê gaza xwezayî dişîne Çînê. Xeta boriya hêza Sayberyayê ya yekê di sala 2019 de hate vekirin li rojhilata dûr ya Rûsyayê da ku harîkariya aboriya Çînê bike. Power Siberia 1 uses gas. Boriya hêla Sîbiryayek ya gazê ne girêdayî wan zeviyan e da ku bikare gazê hinardeyî Ewropa bikin. Niha pirs ne ew e ku gaz ji Rûsya diçîte Çînê. Pirs ji destdana wê gazê ye ya ku dikare biçîte Ewropa. Lê ev dikare li nêzîk biguhere. Moskow û Pekîn mijîlî çêkirina hêla duwê ne. Hêza Sayberya ya boriya duwê ku dê henardekirina gazê ji Rûsyayê bo Çînê du qat bike, wê ji Mengolya derbazî herêmên pêşesaziyên pêtivî hêzê li nêzîkî Pekînê bibe. Her wesa wê bigehte kenala gazê ya Rûsyayê û Çîn wê bi heman hêlên gazê li nîvgirava Yamal ya Rûsyayê ku gazê henardeyê Ewropa dikit gazê wergirit. It does give Gazprom Wek hinarderê herî mezin ev e derfetekê dide Gazprom ku hinartina gazê ji bazarekî bo bazarekî din dest bixe. Ev yek dikare baladestiya Rûsya mezintir bike. Technically, it is hard to tell whether Ji aliyê teknîkî ve zehmet e mirov bizanî ka aya sîstema nirxdananê wê bi şêwekî bête dirustkirin ku îhtimala firotinê wê bi pêşniyarên herî bilind be. Lê ez bêjim Rûsyayê ev li ber çav girtiye ku bikare di 10 salên bihê da bikar bînî. Şirovekar dibêjin Rûsyayê zêdetirî 100,000 leşker li ser sinûrê Ukraynayê kom kirîne. Welatên Rojava hereşe û gemaroyên dijwar bo Moskow hene. Ger bêt û Rûsya hêrişê bikite ser Ukraynayê. Û bijardeyên din bo Moskow hene da ku bikirin din bo kirîna gaza xwe peyda bikin. The trajectory of the European Plana Yekîtiya Ewropa bi taybetî di warê sotina karbonê de ew e ku gaz di heyamên navîn û domdirêj da berevkêmî diçit. Şirovekar dibêjin lê gêrana bazarek nû ya Çînê ji Moskow re asan nabe. China is well known for Çîn di karanîna siyasetê da nav û bang e. Aborî û helwêsta xwe ya leşkerî û şerîkek dijwar e bo danûstandinan. Her wisa xwe weke hejmûnek mezin li vê derê dibîne û Rûsyayê weke şerîkek biçûk dibîne. Hin pêşbînî hene ku peymana çêkirina hêla Sayberya duwê dikare meha bêt ya vê zivistanê di dema lîstikên Olempîkê de li OPECê bête wajokirin, lê heta niha bi şêweyekî fermî nehatiye piştrastkirin.